Bajîtî hal bikin. Evî pakî dîsa tekrar dikin. Em naxwazin bi xwînê hemû mesele hal bikin. Em dîsa biratiyê dixwazin. Din min ji xwe re qut kir. Qet min got yanî va gella çi ye, ji ku hatiye û jê re çi lazim e? Heta va mesela ji boy min ronayî nebû, min nefes ji boy tiştekî nekişand. Navê min Zekiye Ezîz Bereket, mamosteyê Kepeca Demokratîk im. Îro weke mamosteyên Kepeca Demokratîk li herêma Şehbayê me çalakî li dar xistiye. Ji ber ku ev 22 sal in e serokatî di zîndana Îmraliyê de ye, di bin îşkenceyê de ye. Kesayetekî bi ewqas nav û deng ku miletekî giştî pê ve hatiye gêrêdan, tenê daxwaza wî ji bo ku wekheviya û azadiyê û gelê bindest mafê wan dixwest. Ji ber hember vî daxwazna jî ewqas sal di bin tecrîdê de ye. Em weke mamosteyên KPC Demokratîk, wek gelê Kurd va tecrîdê ku li ser serokatiyê tê meşandin em şermezar dikin. Ev 15 roj in e agahî gihiştin me ku serokatî rewşê wî ne baş e. Agahî me ji wî tune ne, ne ji tenduristî wî û ne ji rewşî wî ku di zîndanê de. Lê ema em derketin çalakî, çalakiyê me jî berdewam in her roj em derdikevin nobedariyê jî digirin, her roj sazî derdikeve. Îro dorê me yê KPC Demokratîk e, mamosteyê me pê re bîne. Me bêz gotin hevdîtin çêbiye. Lê ema weke me Kurd hew hevdîtinê ku çêbiye ango bi birayê xwe re deng kiriye û îtîsalat qut bîne navberê wan de ji me re wek gelê Kurd ne kafî ye. Ber ku di zagonên navnetewî de, zagonên cîhanê de em bên kesayeta ku bi xwesabnav û deng hukmekî li ser wî tê meşandin, hukmekî qedaî ye. Em bên di hukmî qeda de ewqas sal ger kesayetek dikeve zîndanê piştî 20 salan yan jî temenê wî bibe 70 salî li ser wî hukm da dikeve yan jî ji zîndanê gerek derkeve. Em weke mamosteyên KPC Demokratîk em dibên weke jin em serokê xwe ve girêdayî ne. Heya dilopek xwîn di me de heye. Em şopdarê riya wî ne. Em li ser fikr û felsefeyê wî mezin bûne. Ti carê ev fikr û felsefe bi me ne hêsan e ku seroketî me ewqas sal zîndanê de îşkenceyê bişkişînê. Azadiyê me ji azadiyê Seroket Apo ye. Em ti carî ji vê dozê danetên û ger û çalakiyê me jî berdewam in heta ku em azadiyê seroketê xwe dibînin. Em dîsa sozê me dubare dibe bi navê KPC Demokratîk, navê mamosteyên jin, bila dewletên navnetewî zanibin em ê her roj çalakiya bin, em ti car rehet xew nakin heya ku agahî zêdetir ji seroketê me tê ya em bi xwe bi hevdîtinekê seroketê xwe re dibînin. Seroketê ne nav me de be, em ti carî ji çalakiyan kêm nabin û em ê daxwazê me heta dawiyê bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan.